Silav di vê bernameya taybet de ji xwe em ê behsa sîstema xwendin û fêrkirinê li tevayî Bakurê Sûrî bikin bi taybet li herêma Cizîrê. Di vê çarçoveyê de me mêvandariya birêz Semîra Hac Elî, Hevseroka Desteya Fêrkirin û Hîndekariyê li herêma Cizîrê kiriye. Tu bi xêr hatî. Silav û rêz, roj baş we tevar e. Gelek spas ji xwe destpêkê em behsa êrîşên Tirkiye ser Bakurê Sûriyê bikin, bandora wê li ser pêvajoya xwendinê li devera me çi bû? Yanî rastî jî bandorekî kiriye ne ku nekiriye. Ji ber armanca dagirkeran, armanca wana jî ji xwe binpêkirina em bêjin sîstema demokrasî wekî destpêk, sîstema rêveberiya xweser, ku tune bikin. Gelê ku rastî jî bi hev re wekî pêkhate jiyanekî hevbeş, xwendinekî li ser fikrê netewa demokratîk û demokrasiyê û hebûna xwe didan diyarkirin ku azad jiyan bikin, ji xwe armancên dagirkera ev e ku kes di vê herêmê de azad jiyan neke. Bi taybet jî zarok. Zarokên me di dibistanê xwe de bi rengekî ewle, herêmên bi ewle bûn. Bi 300 hezara zarok em bêjin li herêma Cezîrê xwendina xwe dikirin. Minhacê xwe bi hersî zimanê xwe pêkhate Kurd, Ereb, Suryan minhacê xwe dibirin. Lê û hem jî bi rengekî azad jiyan dikirin, hebûna xwe didan diyarkirin di riya minhacên xwe û zimanê xwe de. Ev jî li xweşiya dijminê me nayê. Dijminekî herî hov e. Ew daxwaza wî bû ji xwe ku vêna van projeya an vê sîstemê hemî jî binpê bike. Bandorekî kir ji ber ku di êrîşên nehê mehê de li ser bajarê Serêkaniyê Girê Spî dibistan hatin girtin. Demekî hatin girtin di hemî herêma Cezîrê de em di giştî mikarin bêjin hatin girtin. Ema anaka wekî bajarê Serêkaniyê ji xwe dagirker tê de ne, çete tê de ne. Girtî ne dibistan ji xwe tune ne, milet jî li Hesekê ye di dibistana de ne. Hem jî aliyê Til Temir, Dirbêsiyê, Zirganê, Amûdê yanî hemî bandor li va hemî bajara kir. Ev çend rojê derbasbûyî dibistan hêdî hêdî vedigerin. Baş. Dibistanên ku niha di xizmetê de ne û yên ku bûne wargeh bo penaberên Serê Kanî û Girê Spî hejmara wan çiqas e eger peyda bibe? Yanî hejmara wan ana ka em dikarin diyar bikin li Qamişlo dibistanek koçberên me, Xelkên me tê de ne, Amûdê sê dibistan, Tirbespiyê dibistanek e, Tilibrak dibistanek e, Girkêlegê çar dibistan in, Dêrik sê dibistan, Tilkoçer di dibistan, hem jî Hesekê heta ana 56 dibistan tê de ne, Tiltemir 20 dibistan, Dirbêsiyê 18 dibistan, Zirgan du dibistan. Yanî 96 dibistan ana ka wekî wargeh ji wan koçberên me re ne. Wekî di dibistanê de hemî di fealiyetê de ne. Hem li aliyê Hesekê me çawa kiriye, di her taxekî de sê dibistan wek wargeh e, dibistanek jî du dewam û sê dewam ji bo xwendekara ye. Bandorekî yanî kiriye xwendekar em bêjin hejmarê wan a kêm jî bûne lê ema hîn xwendin heye. Yanî ew proseya xwendinê yanî em bêjin proja wêna berdewam e. Di bajarên me de wekî em bêjin ana Qamişlo, Tirbespiyê, Dêrikê, Girkêlegê evana hemî dibistan vekirî ne, mamoste hemilê ne. Zarok jî tên, belkî rojên destpêkê hejmar hindik bûn lê ema heta do giha me hejmarê zaroka hêdî hêdî temam dibe vedigerin xwendina xwe. Baş e, ji xwe te got prosesa xwendinê li herêma Cizîrê berdewam e. Çiqas e hejmara dibistanan û karmendên tê de kar dikin anku mamoste ku di bin serpereştiya we de ne? Yanî hejmara dibistana bi giştî em bêjin 2227 dibistan in. Hejmara mamosteyan 19,189 mamoste ne. Hejmara xwendekara 230,489 xwendekar in. Xwendekar, baş. Em bêjin niha piştî ku êrîşên Tirkiyeyê rawestiyan, şagirt tev lê dibin? Min got, ana yanî hêdî hêdî vedigerin. Hêdî hêdî vedigerin. Destpêkê hejmarên hindik bûn, lê ana em dibînin rojane em dişopînin ku zarok tên xwendina xwe. Baş. Rêkeftinek di navbera Rêveberiya Xweser û hikûmetê de çêbû. Ew rêkeftin prosesa xwendinê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê di nav de heye gelo? Yanî wê hebe ya esasî ji xwe xwendin e. Yanî sîstema perwerdê li Bakur Rojhilatê Sûriyê a giring e. Ji ber hebûna te bi zimanê te ye, bi xwendina te ye û pênc sal ji vê sîstemê heman wilo vala naçê. Herî wê a herî giring em bêjin guftugoyên bibin jî wê li ser xwendinê bin. Xwendekarê me îro li herêma Cezîrê gihane heta refa 11 bi minhacên Rêveberiya Xweser. Hem jî zaningeh, peymangeh, akademî hemî li dar in û xwendina wa heye. Baş. Te dî piştî wilo hikûmet jî hêzek ji xwe girt. Hikûmetê dixwest destê xwe deyne ser dibistanan, bi taybet dibistanên Rêveberiya Xweser. Bersiva we çi bû ji bo vê babetê? Yanî ewana ji xwe bi rengekî kesayetî bû. Yanî ji ber rêkeftina heyî eskeriyê hîn ti rêkeftinên di çênebûne, hîn ti nîqaşên ku em bêjin wê çawa bibe sîstem nebûye. Ji bo vê yekê ew kesayet dixwestin yanî tevlheviyê bikin, dixwestin ala rakin, dixwestin ema di vêna de jî em beramberî vî tiştî hemî sekinîn. Me nehişt tu al li ser wan dibistana rabe. Heta ku biryarekî giştî ji Rêveberiya Xweser Bakur Rojhilatê Sûriyê dernekeve, tu al li ser dibistanê me nayên hildan. Baş e, ger al hate hildan wê sîstema xwendinê ya hikûmetê jî bikeve şûna de. Gelo wê zanîngehê hikûmetê jî bêne tefêlkirin li şûna zanîngehên me? Zanîngehên Rojava, Akademiya Mezopotamya heye. Avaya nabe. Yanî îro roj min got ev pênc sal ji xebatên sîstemekî perwerdê, Ku gihaye astekî jê nayê daketin, siberoja zarokê me heye. Yanî di vêna de em baş difikirin, siberoja zarokê xwe em winda nakin. Hem rêveberiya xweser, qiyadên îro ku guftugoya dikin jî ji vêna danakevin. Ama wê sîstem beramberî hev çawa bibe, ji bo wekî îtîrafekî, yanî em dibêjin em ji Sûriyê nequtin, ji destpêkê de ev proja me ye, ev fikra me ye, em ji Sûriyê nequtin. Ama wê rengê wê çawa be di guftugoya de wê bê xuyanîkirin, ama wekî xwendin wê bimîne û pêşeroja zarokê xwe, siberoja zarokê xwe nadin tu kesî. Baş. Eger hat û rêkeftinek siyasî li ser sîstem û prosesa xwendinê çêbû, rewşa xwendinê û hîndekariyê li devera me wê çawa be? Yanî ana min got, di aliyên rêkeftinên siyasî de bi çawa wê li hev bikin her du alî, em bêjin rejîma Sûriyeyê, rêveberiya xweser e, çawa li hev du bikin li gorî wêna wê sîstema xwendinê jî yanî em sîstema me wê eynî be ama guhertinên biçûk çêbibin wê çawa çêbibin an di aliyekî de mesele dibêjin al bên hildan yanî di aliyê ala de ku alekî me û alekî rejîmê bê hildan tu ewa wêna tune yanî çawa yê heta ana başûrê Kurdistanê alên rejîma Iraqê ye û alên Kurdistanê ye. Yanî wan daxwaz kiriye ku ala xwe tenê hildin ema sîstemê neguherin. Ne, yanî ev nehatî gotin. Min got di riyên kesayetî de bûn dixwestin alî hildin. Ema dema ku biryarên rêveberiya xweser di vî alî tune bin, nayê pejirandin ku alê xwe hildin. Dema ku biryar hatin, dema ku sîstemek hatî dayîn bi qebûlkirina aliyên rêveberiya xweser, aliyên rejîma Sûriyê, wê çaxê em dikarin yanî tiştin bibin jî em dikarin bikin. Ti plansaziyê we hene ji bo vê yekê? Rastî ew e di aliyên siyasî de bêtir tê xuyanîkirin. Baş. Piştî ku rewş hat guhertin wê rewşa dibistanên hikûmeta Sûrî çi bin? Yanî di vê qonaxê de an di vê qonaxê de û demê pêş jî. Yanî ew jî li aliyên siyasî di vê qonaxê de eynî hîn ew dibistanên em bêjin di çarkoşeya ewlehiyê de hene. Wekî di dibistanên hemî di bin hakimiyeta Rêveberiya Xweser Desteya Perwerdê de ye. Ama di demên bê de di aliyên siyasî dimîne biryarên Rêveberiya Xweser. Baş e, ji xwe te got di milê siyasî de jî dimîne. Ema xelkê herêmê jî zarokê xwe dişînin dibistanê hikûmetê. Ji bo vê babetê hûn dibêjin. Yanî rastî berî vê bûyerê jî hebû. Yanî berî ev êrîşên li ser Serê Kaniyê berê jî ev hebû hin em bêjin gel zarokê xwe dişandin wan dibistana ema tu xwendin tune bû. Ji bo belgeyekî rejîmê bigirin di ji bo fermiyetê. Ema îro hebûna me li ser erdê tekoşîna îro dibe. Xwendina ku ev pênc sal e berdewam e, avaya îtîraf bi xwe ye, hebûnekî bi xwe ye li ser vê erdê, gerek her kes fêm bike, dema ku em parastina mafê hemî zaroka dikin, em parastina gelê xwe dikin, ji bo hebûna xwe wekî gelê Kurd dest pê kê, hemî pêkhateyê ku li herêma Cezîrê, Bakur Rojhilatê Sûriyê jiyan dikin, avaya hebûn e, ev îtîraf e, ema wekî di. Hemî wê di aliyên siyasî dibên. Yanî beriya wê jî dikirin, ana jî ku dikin, yanî normal ferqa wê na tune. Ti tedbîrê we tune ji bo vê babetê? Mesela ji bo şandina zarokan hûn çawa malbatan hişyar dikin? Tiştekî we yî wilo heyî yanî? Yanî gelek cara çêbûye, ne ku çênebûye, bi civînên bi gel re, Di aliyên ragihandinê de em dibêjin gerek gelê me li xwe vegere. Îro roj rastiyek li ser erdê heye, sîstemekî xwendinê heye. Dema ku tu baweriya xwe bi şervan tîne ku parastina te ji tunebûnê dike, gerek baweriya te bi sîstema perwerdê jî hebe ku pêşeroja zarokê te jî wê hebe. Yanî destpêk bawerî ji cem me ye. Wekî kes in, wekî gel e ku mero baweriya xwe bînin ji xwe helbetî mê bi ser kevin. Ji xwe zaten go insanê me zarokê xwe neşînin em sîstema yanî her me sîstema rejîmê a perwerdê li heremên xwe vala derxistiye ema bi van çend zarokê ku diçin jî dema ku neçin ti sîstema rejîmê bi temamî diruxîni li van herema ema ew jî em yanî tu bêje tu nebêje wê hin insan di alînê de hene. Dişînin, lê wê siberoja ku bê wê bê xuyanîkirin ku rastî jî gerek li sîstema xwe perwerdê vegeriyan. Ji bona şagirtên penaber ti projeyê we hene? Rastî yanî ji bo ana di hundirê dibistana de ê ku di hundirê dibistana de ne mamoste jî li wê de kêne ji xwe mamosteyê me hemî li ser dewamê xwe ne bi alîkarî bi wan koçberên me dikin bi xelkê me yê serê kaniyê war dikin girê spî ne. Bi war dikin jî hem jî wan zaroka jî car carna ji wê nerehetiyê jî derdixin. Lê ji bo xwendinê ji ber ku ana hîn jî milet tê. Hîn jî em do li wê dekê bûn. Mînak hîn gelekî ew sererastkirina sîstema hundirê dibistana çênebûye. Ji bo ku em bikaribin mesele em çawa refekî em bêjin ji war diyar bikin. Hem mamostê Serêkaniyê jî hemil Hesekê ne, di nava çalakiya de ne, di nava wan dibistana de ne. Yanî hin jê anaka ders didin, bi war dilîzin li çend dibistana. Ema tu bêjî ji ber ku 52 dibistan belkî ana hîn jî zêdetir bibin hejmarê wa. Evaya jî projeyekî jêr divê ku em hejmarê wan zaroka baş derxin, em zanibin refê wa ji ber her yek jî ji bo ku em dibistanekî diyar bikin an du dibistana diyar bikin ev jî anaka em li ser disekinin. Go demdirêj nebe em Em binerin bê biryarê Rêveberiya Xweser çi ye, kamp wê çê bibe an wê di hundirê dibistana bimînin. Li gorî wêna jî em jî karibin proja xwe çêkin. Planê we ji bo ezmûnan wê çi be? Hûn agahiyan bi me û temaşevanê me re parve bikin. Yanî ezmûnên. Ezmûnên giştî yên hemû refaniyê amadeyî. Yanî ana rewşekî taybet e, rewşekî awarte ye. Li gorî wêna em binerin, mesela xwendin ev 20 rojî xwendin tune. Li gorî wêna wê xwendekar bikaribe bigihê em bêjin werzê neqeba her du werzan bêjin werzê yekemîn wê ezmûnê wa kengî bin. Yanî di rewşên awarte de ev nayê diyarkirin ku ana em bêjin wela wê eynî ew dem be. Di wê demê de em ê xelas bikin an em ê mehekê dibistanê dirêj bikin ji bo em karibin ezmûnê wan a. Evaya jî li gorî rewşa heyî ku zarok heme vegerin ji ber ê me jî yanî ne ku ezmûn e. Ji ber xwendekar ji roja yekemîn di dibistanê de tê nirxandin. Yanî car carna belkî 20 roja mehek ku xwendekar neyê jî ema nirxandina wî salên beriya wî jî heye, berê jî heye û hem jî ji destpêka xwendinê de jî nirxandina wî heye û berdewamiya wê jî got, Nirxandina wana baş be, ne ku ezmûnên qalib in ku tu çêkî ya wê bi ser keve ya wê bi bin keve. Baş e, çi projeyên we hene bo sererastkirin û nûjenkirina branşên xwendinê li Bakurrojhilatê Sûrî wekî dawîn pirs? Yanî wekî herêma Cezîrê rastî ji ber ku me sererastkirin çêkir, minhacê me hatin çapkirin ema anaka yanî wê pirtûk hemî jî bihatana belavkirin ji ber hazir in. Lê ji ber ev bûyer derket me belav nekirine. Lê wekî Bakur Rojhilatê Sûriyê gişî jî nîqaşê ku li aliyên em bêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê jî pêkhateyên Ereb di wî alî de Reqayê, Tebqayê, Minbicê evana jî guhertinek çêbibe. Rastî nîqaşinî cedî jî hebûn li ser vê dihat sekinandin ji ber gel jî li wê dekê dixwaze vê guhertinê û îro hat xuyakirin Çawa ew gel, ew pêkhate jî bi vê sîstemê re ne, bi siyasî re, bi eskerî re, bi hemî sîstemên Rêveberiya Xweser Bakur Rojhilatê Sûriyê hate xuyanîkirin. Ji bo vê yekê fikrandin hene, nîqaş heye, em ji vê rewşa awarte derbas bibin wê xuya bike wê çawa be. Gelek spas Hevseroka Desteya Fêrkirin û Hîndekariyê li Herêma Cizîrê Birêz Semîra Hac Elî. Spas ji bo we jî bûyerê fêm. Gelek spas bo vê derfetê. Ji xwe li vir jî em digihêjin dawiya bernameya xwe. Bendewarî me bin sibênî û dusibênî car din kesayetan her wiha siyasetmedara tînin da ku rewşê bi ware gengeşe bikin. Her şad û bextewar bin.